Slav hevalno em ê divê vîdyoya xwe de li ser van lêkeran bisekinin. Beşdarbûn, tevbûn yan jî tevlêbûn. Tevhevbûn yan jî tevlihevbûn. Tevhevkirin yan jî tevlihevkirin. Hevalno tevhevkirin yan jî tevlihevkirin ev hevwatene û ev lêkereke gerguhêz e. Ji ber ku bi lêkera kirinê pêk tê. Lêkera beşdarbûn tevbûn, tevlêbûn, tevhevbûn yan jî tevlihevbûn ev jî lêkerên ne gerguhêzin ji ber ku bi lêkera bûnê pêk hatine lêkerên ku bi lêkera bûnê pêk hatine ew lêker ne gerguhêzin. Hevalno lêkera beşdarbûn, tevbûn yan jî tevlêbûn hevwatene. Qada bikaranîna lêkera beşdarbûnê gava ku mirov li zimanê nivîskî dinêre bi rastî mirov dibîne ku sînordar e. Lê lêkera tevbûn yan jî tevlêbûn hin zêdetir tê bikaranîn. Lêkera beşdarbûn mirov li Kederê dibîne bi piranî gava ku mirov tevî konferansekê dibe, tevî civînekê dibe, tevî semînerekê dibe ev lêker tê bikaranîn. Ev jî balkêş e. Di zimanê nivîskî de mirov vê awayî dibîne. Lê hêdî dikeve zimanê devkî jî. Lê lêkera tevbûn yan jî tevlêbûn ev zêdetir tê bikaranîn. Di gelek em bibêjin qadan de tê bikaranîn. Heta qada bikaranîna wê em bibêjin hin firehtir e, hê firehtir e. Lêkera beşdarbûn û lêkera tevbûn gava ku mirov bala xwe dide yan jî lêkera tevlêbûn hevwaten e. Lê tiştê balkêş me got lêkera beşdarbûn sînorê bikaranîna wê wisa mirov dibîne ku teng e. Em ê qasekî din lê binêrin. Lêkera tevbûn yan jî tevlêbûn di ferhengan de wekî tevîbûn jî nîşandane. Tevîbûn gava ku nîşan bidin bi rastî form şaş e, çewt e. Çima heke em wekî tevîbûn di ferhengan de nîşan bidin wê demê divê em lêkera hînkirinê jî wekî hînî kirin. Lêkera bankirinê wekî bangî kirin. Em bibêjin lêkera bawerkirin wekî bawerî kirin divê em nîşan bidin. Awayê ku divê were nîşana bi vê awayê. Gerçi mamoste zana farqînê di ferhenga xwe de bi vê awayî jî nîşan daye wekî tevbûn. Di nava kevanekê de pişta tevîbûn nîşan daye. Lê tevîbûn çê be wê demê şaştî de çê bibe. Em ê niha mînakên vê li mînakên vê jî binêrin. Tevhevbûn yan jî tevlihevbûn em ê qasekî din mînakên van jî bidin. Wateya vê jî cuda ye. Ev her du jî hevwaten e. Tevhevbûn yan jî tevlihevbûn. Tevhevkirin yan jî tevlihevkirin ev jî hevwaten e lê wateya vê lêkerî lêkera tevlihevkirin yan jî tevhevkirin tevhevbûn û tevlihevbûn cuda e. Wateyên wan cuda ne. Em niha li mînakên xwe binêrin em ê baştir fêm bikin. Em pêşî li ser lêkera beşdarbûnê em vê lêkerê çawa bikardînin em li ser bisekinin. Nevîn beşdarê civîna xwendekaran bû. Binêrin beşdarî me wekî tewang derket hemberê me. Nevîn beşdarê civîna xwendekaran bû. Beşdar bû. Nazan beşdarê konferansa neyê bû. Neyê çi ye? Neyê kurtê ye netewên yekbûyê. Ji ber ku nivîs divira nebû min kurt kir me kir neyê. Ev jî kurtê ye netewên yekbûyê. Hikmet beşdarê merasîmê nebû. Binêrin beşdarî. Dema ku mirov beşdarî merasîmekê dibe ev lêkera beşdarbûn jî tê bikaranîn. Em dişûna wê de dikarin bibêjin hikmet tevî merasîmê nebû. Lê wekî me got ji bo tiştên wiha resmî em bibêjin fermî ev beşdarbûn lêkera beşdarbûn zêdetir tê bikaranîn. Beşdarbûna nazanê ji bo neyê baş bû. Biborin hevalno ev nayê şaş nivîsiye divê neyê bûya neyê wekî ya jor neyê bû.
evna jukat ketevi deri devje berdin lve deri disa leker ma tevbun yani tevlebun hevan ev leker tevlebun şaş te bikaranin gelek nivisan da gelek romanan da ev nivîskarin me yên herî navdar min li pirtûkên wan nêriyaz naxwazim navên wan bibêjim naxwazim navên pirtûkên wan jî bibêjim malperên Kurdî hewce neke ez mirov navan bibêje wekî em bibêjin etiketkirin ew şaş e ez bi xwe vê yekî nakim bi gelemperî em dibêjin çewt tê bikaranîn em lê binêrin çawa çewt tê bikaranîn evalna em lê binêrin em pêşê li mînakên xwe binêrin evîn tevî nêrîna solinê nabe yan jî em dikarin bibêjin evîn tev li nêrîna solinê nabe ev bi de awayan tê bikaranîn ev her du lêker tevbûn û tevlêbûn evalna tevbûn me got wekî gava ku em di nav hevokê de bikartînin çawa çêdibe evîn tevî em dibêjin evîn tevî nêrîna solinê nabe evîn tev li nêrîna solinê nabe serdar tevî kursa Kurdî dibe yan jî em dikarin bibêjin serdar tev li kursa Kurdî dibe evalna ev lêkera tevlêbûn li gorî senifandina mamostezana farqînî ev dikebe nav kategoriya nav beşa lêkerên veqetînbar ez ê di demên pêş de li ser lêkerên veqetînbar vîdeoyekî çêkim em ê berfirehtir li ser mijara lêkerên veqetînbar bisekinin ez bawerim we lêkerên veqetînbar nebîstiye kêm kes dibe ku ev bîstiye lê gelek kes nizanin lêkerên veqetînbar çi ye em devam bikin hevalna binêrin biborin serdar tev li kursa Kurdî dibe ev şaş e çewt e em nikarin vî awayî bibêjin ji ber vê vê derê me xeteke sor kişan ber em nikarin bibêjin serdar tev li kursa Kurdî dibe lê em dikarin bibêjin serdar tev li kursa Kurdî dibe yan jî serdar tevî kursa Kurdî dibe tevlî na ez tevlî te dibim na tu tevlî min dibî na divê em bibêjin ez tevî te dibim yan em vê bibêjin yan jî em ê bibêjin ez tev li te dibim em li lêkera tevhevbûn yan jî tevlihevbûnê binêrin mezin û piçûk gişk tevî hevbûne me lêkera tevhevbûn bikaranî di bin wê de em ê lêkera tevlihevbûnê bînin mezin û piçûk gişk tevlihevbûne binêrin mezin û piçûk gişk tevlihevbûne em li vê jêrê wekî pirs em bikin kî tevî koma wan bûye heke em bi forma din bikarbînin em ê bibêjin kî tev li koma wan bûye binêrin tevî koma wan bûye tev li koma wan bûye lê em nikarin wiha bibêjin kî tev li koma wan bûye ev awe ev şikil çewt e em ji bîr nekin em niha jî li ser lêkera tevhevkirin yan jî tevlihevkirin me got ev lêkereke gerguhêz e van dosyayan tevî hev bike yan jî em dikarin bibêjin van dosyayan tev li hev bike bila kes jûra min tevî hev neke aloz neke em bibêjin tiştan nexin nava hev em divê wateyê de dibêjin bila kes jûra min tev li hev neke yan em ê tevhevkirinê bikarbînin yan jî em ê tevlihevkirinê bikarbînin lê em vê awayî nikarin bikarbînin bila kes jûra min tev li hev neke ev awa çewt e